Ev der sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de ye û ew pêşmergeyên Kurdistanê ne, xatirê xwe ji Kobanê dixwazin û berê xwe didin Başûrê Kurdistanê. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê yên ku ev e zêdetirî mehek bû li Kobanê bûn, derbasî Bakurê Kurdistanê bûn û ji wir jî bi balafireke Tirkî gihan Balafirgeha Hewlêrê ya Navdewletî. Xwedê hestê me heker me Kobanê tewaw kiriba di hestê me gele baştir bit bes elhemdullah me teqrîben ji nîvê pitira tewaw kirî hevalên me çûn jî înşallah dê tewaw kirin dê xilas kirin êk carî Kobanê dê ji deştê DAIŞ'a çapal rizgar. Rolê me baş bî û gelek menewiyat bo hevala çêbî ew ê şoreş şoreşvan ew ê li wêrê û geleka gelek piştî me xelk hate Kobanê de. Kobanê hate avakirin piştî pêşmerge çûyne tê de bin. Hevkariyekî gelek gelek baş bî. Em pêk ve bîn, em xurfeka mişterik me çêkirbî gel Artêşa Azad û gel PYK û PYJ pêk ve me şolê xwe dikir belê. Pêşmergeyên Kurdistanê sih û heşt roj ji şer û pevçûn di nava bajarê Kobanê de derbas kirin ta bergiriyê li ber xak û xelkê Kobanê de bikin ku di wan roja de gelek pêşketin di nava bajarê Kobanê de kirin bi hêviyeke mezin ku ew pêşmergeyên ku cihê wa girtî bi heman erkê rabin ta proseya jinavbirina DAIŞ ji nava bajarê Kobanê de here serî. Bêguman skitêdaniye cê xweşhaliyeke gerana belam wet û bastir û xweştir bû ke ev hevalên me li wêrê hêj pê yekcarî em siya bana ke Kobanê li bin sengê wan setê DAIŞ hat bana derê me ew miletê feqîr û zarê wêrê azad biba em heme pêk ve geriya bayna wêre we înşallah înşallah ev mizgirê zêde dane. Pêşmergeyên ku berê xwe dayîn kuştinê û çûyîn Kobanê dibêjin ku em amade ne li her çar parçên Kurdistanê şer bikin. Ji ber tu cudahî di navbera Başûr û Rojava û Bakur û Rojhilatê Kurdistanê de tune ye û dê berevaniyê li ber doza kurdî bikin heta henaseya dawiyê. Elhamdülillah hestman zor zor xoş e. Lewê elhamdülillah pêşmerge serkewtinêkî bi gewrey tomar kir. û ferqeman ferqeman pê nekir. Pêşmerge le Kobanê bî yanîş le Amed bî yanîş le Mehabad bî û le Hewlêr bî ferqeman pê niye. Ême bi xebatekên û giyanî xwe me bexişekên bo hemû bistêkî xakî Kurdistan. Em heskên her Kobanê jî her Kurd e. Yanî kevê me gelek hatibû rastî rastî yanî ku em çûne Kobanê û Kobanê jî xelkê Kobanê elhemdulillah hemî yê yê serfiraz me û em jî her serfiraz în. Walla du hestan me heye. Hestan me zor xweş e pêşkeftin Kobanê çêbû. Hestan me zor xweş e evro alay Kurdistanê de îne Kurdistanê li nav xakê xwe nav welat miletê xwe. Û zor zor sopasî jî le Serok Mesûd Barzanî dekem. Zor sopasî le we dikim. Hêjayî gotinê ye ku ev cara yekem bû ku hêzeke pêşmerge bi fermana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û bi erêkirina Perlemanteya Kurdistanê ji bo piştgiriya hêzên Kurdî di şerê li dijî DAIŞ'ê de çûbûn Rojavayê Kurdistanê ji ber berevaniyê li ber parçek din ji Kurdistanê bike ta navên xwe bi tîpên zêrîn di rûpelên dîrokê de binivîsin.